Seledana delalê min ê xweş ye loj darê biyê. Were lendana lewendê me. Vay aynali ya holbendê me. Vay aynali ya lewendê me. زانه برای دینم جبرات و کانی اخسی و جار و پریشانی آده. Ticket. Festîvala me ji bo bêranîna hevala Bêrîtan e. Çimku em jin çanda hevala Bêrîtan ve girêdin hevala Bêrîtan canê xwe ji bo me jina feda kiriye. Festîvala me festîvala me xwarinek herêmî ye ya botanî ye. Her êkê nexwe tuxumkê çêkirine ji bo festîval ev herêmî neye ev çanda me botanî neye winda kirin. Xwarina kevin mesela te salaqlîtir e. Biçe me got me festîval ji bîr neke ji bo însan me bizivire piçkê çanda xwe ji bîr neke. Dibêje ger jin 7 salî heta 70 salî gelek çanda hevala Bêrîtan winda neke. Ew mîrasê wê ji me re hêlê em winda neke. Çimku hevala Bêrîtan jinik wey me bî. Ew pêşketin jê re çêbî, ew şoreşgerî jê re çêbî, gelek jin hemî li wê bifikirin. Gor sîstem wê bimeşin, keda wê ji bîr nekin û bîranîna wê jî ji bîr nekin. Em her xweyî lê derbikevin. Ji bo heval Bêrîtan em çi bikî hindik e. Em her deyîndarê wê nî. Çimku heval Bêrîtan jinekî hêja bî, çalak bî, şoreşger bî, ji ber zilm û zelaleta însanek pîs xwe zinara de hovêt. Heta em ser xemê vê festîvalê dest pê kî em vê çandê winda nakî. Em vê festîvalê ji diyarî Serokê û Pûtkî, pîrozî Serokê û Pûtkî, gerîlayê serê çiya, girtiya hefs û zêndana şehîdên serxwebûna azadiyê. Em serî di salveger hevala Bêrîtan em pîroz dikin, em serkeftinê dixwazin, em bejna xwe li ber şehadeta wê ditewînin û em jî wekî gelê Mexmûr bê festîvalê li gelê li serî di li Rêber Apo û li gelê Kurd û li şehîda û li hevalê serê çiya em pîroz dikin, em bejna xwe li ber ditewînin. De em festîvalê li dar dixin, sedema wê şehadeta hevala Bêrîtan e. Wekî jin em bi ruhekekî germ em tevlî dibin. Em dixwazin vê ji bîr nekin wekî ji bo xwe pîroz bikin. Wek mînakekî pîrozbahî em li dar dixin. Mîrasa hevala Bêrîtan ji me re hiştiye ke em xwedî lê derkevin. Heta rojê ku wek jin anî li ser piya girtiye, jin kirî xwedê maf û jin erkî û xwedê erk, gerek em xwedî lê derkevin û em bi ruhekî xurt pîroz bikin. Em gerek bikin wekî ji xwe re bikin wekî sembolekê. Ji xwe di jiyana me de hevala Bêrîtan sembol e. Em her du sala em ji katişmetê em çêdikîne. Em tîne mehre, kutelge, bîjite. Hingî festîvala di her du sala em têne. Silavên Rêbertî bi dil û can, bi hezkirin em digirin û em ji wek jinên ciwanên Wargeha Penaberan a Mexmûrê silav li Rêbertî dikin, silav li Îmra dikin. Ev tecrîda li ser Îmralî, tecrîda li ser Rêberê Gelê Kurd em şermezar dikin. Bila dijmin vê yekê bizane ku bi vê tecrîdê nikare gelê Kurd, nikare Serokatî bêdeng bike û gel û Rêbertî ji hev qut bike. Şoreşa ku Şehîd Bêrîtan dayê dest pê kirin, wek jinên ciwan em ê şoreşa we hildin. Bi serbilindî û bi xurtanî bi jinên ciwan bi şoreşa gelê Kurd em ê vê şoreşê bilind bikin. Wek tê zanîn her du sal carekê li Wargeha Penaberan li Wargeha Mexmûrê Festîvala Şehîd Bêrîtan tê pêkanîn. Festîval du rojan berdewam dike û roja duwê festîval bi mîhrîcanê bi stranan û bi govendan bi dawî dibe. Em wek jinên ciwan me xwest ev şoreşa ku Şehîd Bêrîtan hildayî bi govendê em jî hildin û bersivekî bidin dijmin. Em bang li tevayî gelê Kurd û Kurdistanê dikin, li Kurdên şeref û namûs dikin ku xwedî li Rêbertî derkevin. Ev sûrecekî wisa ne ku êdî ne demê bêdengbûyînê ye, demê serîhildanê ye, derî serxwebûn û berxwedanê ye.